Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer. Hûn, ez, tu, hûn, Kurdin. Ew, Kurdin. Azad û bawer ez gelek aciz kirim. Azad û bawer ez gelek aciz kirim. Wan ez hêrs kirim. Wan ez hêrs kirim. Ji ber ku wan pirtûka min veşart. Ji ber ku wan pirtûka min veşart. Erê ew hevalê min in. Lê carnan ew min pir hêrs dikin. Erê ew hevalên Vay! min in. Roj baş. Çöt Tişkute. bahsema dikî. Tişkute. Azade, nizam, bawer e. Ez hatim. Pir ketim birate. Çiye xêr e? Te dengê min kir? Vay! Çend roja te rengê xwe neştiye. Ka beselo. Vay! Vir kero. Çime pir hez dikî. Ketim birate. Çi bû? Na, Arajya min veke. derewan dikî. Tu derewan dikî. Bên ji piyê min nayên. Vay yemin te ne rast. Tişkû te tu çima li virî? Te qehve yetim. Cem derî bûma. Ka azad? Azad. Azad li ku ye? Azad dikuye. Çu sinemayê. Me hûn nepevrebûn. Em hevra bûn. Ê, Ya çu sinemayê jatim mal. hêde baş e. Me xwe bixwe got. Rojda pir hêrs ketiye. Belê. Erê lê. Guneng e. Azad jî tu zanî tirse. Ditirse nikare were cem te. Çima? Dixwaze tu yê ev bikî. Ji ber ku dome tavla lîst. Belê. Pirtuketa ji we şart. Belê. Lê na jî ditirse. Tu bê me neaqiyê çêkir jêra. Ê baş e min wî hevî kir. Tu yê fikir. Min wî hevû kir. Lê ez? Min tu jî hevû kir? Billah. Belê. Karê ji me çêk çêke. Tu ji me fikirî. Na tu çê bike? Çima? Ji ber ku? Em çay fexir qehweyê. We min haciz kir û nê çê bikin. Bu çaya fexir qehweyê. Çay fexiratim. Ê, tu çima çay dixwazî biçaxî? Nam boy te bûa. Na spas ez başim. Keyfeta nexwaze çay fexir. Dikahira karê te nîne? Karê min Dersa min heye dersa min. disa dezete. Va çi qedar Belê. zete ya tu profesör bî çi? Belê ez dixwazim bibim Profesöra çi dibî? Dixwazim bibim mamoste. Ha bibî mamoste. Tu bu azad ve xon nexon qet tiştekî nekir. Tu qet naçî dersa xwe ji ber lo. Ha mamoste jî min re got. Ku tu pir baqilî. Rojek were rojek me. Aha. Ji ber ku Ber got tu yedin pir rojan da zandey. hîn dibin tu nîv rojan da hîn dibî. Belê, rast e. Ji min ne bawerî bipirse çi dipirsî bipirse. Tu bilbilî bilbil. Ha ne tene bülbülüm ha. Portakxaneyê bi ser ningim. Akıl e akıl. Rasta, Çi rasta. dixwazî heye. Bipirse. Li ser jiyan li ser jin. Çi dixwazî? Oho. Erê erê. Mesela. Va Tu yê bibe mamoste naxwe. ez mamosteyê jiyanim. Mamoste jiyan. Fakülteyê zanîngehê jiyanê min xandiye. Ê baş e baş e. Her tişt Tu çi bikî? ha ka bigire bipirse. Li ser va çi ye? Destana meme alan. Ha ji min bipirse. Destana meme alanê modern. Destana bawer û De baş e baş e. Kristina. De baş e tu Hûn nahî dixînin, ez dersa xwe dijîm. kar bikin. Dersa min heye. Eger Dizem mi? karî te nebe hera. Çi ne? Eger karî te bi min nebe hera. Ya karê min ez dixwarim aliyete bikim. Na spas ez baş. Çi tişte lazim e? Çi dixwazî hîn bî? Ji min re bipirse ez ê çi re bêjim. Li ser pirtukan be, li ser jiyan be, li ser... Yani çi dixwazî li ser wî be? Tu zimanê Kurdî dizanî? Ka min fêr bike wisa. Tu ji min baştir zanî yani? Ez dixwazim bibim mamosteyê zimanê Kurdî. Peki. Ez fêr dibim. Kristina ji min re got zanî Franskî yani kelimeyek heye.
Deja. Ez behsa Kurdî dikim, tu behsa Fransî dikî. Deja Kurdî çawa dibêjin ji min re bêje. Tu zanî ez Ez nizanim. bi Fransî nizanim. Fransızca nizanî. İngilizce zanî? Piçekî zanim. Piçekî zanî. Belê. Ez piçekî bi İngilîzî zanim. Bebelle? Valla. Çawa yani let's go çi ye? Let's go. I can speak English. Tu ne bi İngilîzî zanî, ne bi Kurdî, tu bi çi zimanî zanî? Zimanî jiyanî zanim. Zimanê jiyanî. jiyanê çawa ye? Zimanî jiyanê çawa ye? Yani bi gotin nayê gotinî. Bi ziman nayê gotinî. Lazım ek tu bijî zanî. Lê? Ka ji min re bêje. Başa eger tu min rehet nehêlî ez ê herim. Tamam. Ez her mer. Tamam. Halas bu şu. Ez herim. Her ha. Ev. Hat. Mukalas kir. Derketin. روجدا Belê. راستي من عفو بك تزاني Belê. ده متجرك يا عاجز كري Ez rame ha. كرة دارة لو Naciz kir û çû. Dorete ye? سري تجيش كري بلي بلي. زانم باوري Bawere. اري تباور دكي سري مشي جيش دكي Ez تزاني anım Selim'e hemûyan geçtikî. لا تزاني مش ماش ترى قوت مقولت من عفو بك اجبر كده ما برتوكا تفرج أزانم. اجبر وصاد بيجم Belê. ايه ده تمن عفو بكي Ez nizanim. Eger tu çayekî çay bikî? اوه Çek. Çay şene ki afım eke. كده تبينا شايكي Bawer tu çay çay bikî ez bawer dikim. بلا باور شاي شي بك Ev çi av ev çi hala. تعاف دفي Mi got çay çi tu av tînî. Ma vane bir çay çeke. يكون عزارم شاي شيكم لو Tabii Tedbine? karekeye. بس Ne karayacağım verene çay? تمن عفو بكي Belê ez ê te hefû bikim. اي باش Çi cam vereli. Çûkû çû medbexê. Keçik vaha dike. Dike. Tego tarajmına çay çeke. Na ez hew tiştekî ji te dixwazim. Çay çedike. Na. Bisküvetan deyne. Çi ahtara çay yediğini. Ahtara çay yediğini. Çi dixazi bir beje. Lê ji bawere çê neke ha. Çineke. Ji bawere çay çê neke wî çay vexwariye. Çi cam vero. Ev çi bir tanesi? Rastî Ez beje. nav dersa min e. Allah. Belê. Derset heye. Belê. Zer defteri kilit heye. Belê ji ber ku carna mişk tên qawatan dixwin. Çima ye portakal naxun, çima ye defteri dixun. Ji ber ku defterê pir Na girî. wara tu jimra rastî beje kesrî nabîm. Na rastî ya. Na bi dilxazê jimra dibêjî beje. Tu yê me bêjî tu bixwaji baş zanî. Ez Rastî ev e. dereng be zû be. Rojda. Ez ê bizanim çi herde navda. كرة دفس لو Ha camerat. Deroge. Çay çû pirtûkan yanî. Rojda. Wara. تمن عفو بكي Tıkanî çaya mı? شو حاضر دبي İyi başa. زاني مشتري برتوكاني برتوكي كردي Yê zarok anî. مايا برافاجي مايا Eksi. اكسي Nivîskara o. رندو Oo rindo. رندو ندو كرو تنرندي Rindo ya. ها سيركوسا رندو Ew nizanê bi Kurdî jî bixwînî. اما Ema شينا تختار دي كيف شيء tindanan hetî. دانا هاتي شو زمانه Ev kurmancı ya. vay اري اما لبا دكتوري دانا Rast. Zazaki. كمش باور بپرسه بلكي باور Belki bağır بزاري zanî. Kabıda min bidin. اما يا Yapırsın çi. Ema ya tixtûrî hetî. Bi çi zimanî? شو زمانه Ew dîmen nêzînê. Emma ya doktori heti. Yani dibe ama çüye cem doktor yani. İnkirin ne bileyim. Bakın. Kabıda min. جيب قرا ها ادن رندو دي ساعه رندو. Kabinlerim mez portakal kabinlerim. كربي باور ایروژ امی ببینین به اول کرا خواستن و دیتن چاواتن بکارانین دی دمانوها و دی دما بیده
yani de prezente û de futurê de. Xwastin yani bi İngilizî to want û bi Fransî vouloir. Vouloir. Bi Kurmancî xwastin. Xwastin. Em bi deman wiha dibêjin ez dixwazim, Ez tu dixwazî, ew dixwaze. Em dixwazin, hûn dixwazin, ew dixwazin. Lê bawer di dema bê de çawa tê gotin? Ez ê bixwazim. Ez ê bixwazim. Tu yê bixwazî, Tu ê bixwazî, ew ê bixwaze. ew ê Bixwaze? bixwaze. Em ê bixwazin, Em ê bixwazin, hûn ê bixwazin, hûn ê bixwazin, ew ê bixwazin. Bixwazin. ew ê bixwazin. Azat, tu jî lêkera gotinê ji me re bi kurmancî bibêje. Gotin an ji bi îngilîzî to say û bi Fransî dire. Bi kurmancî gotin em di deman wiha de kokawê ya deman wiha bikartînin dibe bêj. Bêj. Çünkü em dibêjin ez dibêjim. Dibêjim. Tu dibêjî, ew dibêje, em dibêjin, hûn dibêjin, ew dibêjin. Dema bê yani futura wê çawa tê bikaranîn? Ez ê bêjim. Ez ê bibêjim. Bibêjim. Ha, ne ez ê Yêj bir bêjim? neke. Ez ê bibêjim. Ez Tu ê yê bibêjim. bibêjim. Ew ê Ez ê bibêjim. Tu yê Tu ê bibêjî. Ew ê bibêje. Hûn ê em ê em ê em ê bibêjin. Hûn ê bibêjin. Ew ê bibêjin. Hûn fam dikin? Erê. Mane kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye.